Li diyasporayê jinên Kurd xwedî hêzekî ne ku dikarin guhertin û xeyalên mezin ên neteweyî pêk bînin. Ji vê bawerî û rasteqîniyê di sala 1957 an de li Yûnanistanê Kongreya Dijberiya Nijadperestiyê tê lidarxistin. Tê de jina Kurd Rewşen Bedirxan weke nûnera gelê Kurd û bi alaya Kurdistanê beşdar dibe. Di sala 1968 an de keça Kurd a Çiyayê Kurmênc, Efrîna Rengîn, Xezala Yûsif Sîdo weke yekemîn xwendekara Kurd beşdarî Kongreya Xwendekaran li Belgradê dibe. Piştî wê bi çar salan jî Rêxistina Berevaniya Mafên Gelên Bindest ava dike. Tevî ku hejmareke mezin ji jinên Kurd di salên 50 de li Ewropayê bi cih bûne, lê pêvajoya yekemîn a birêxistina diyaspora jinên Kurd di salên şêstî û heftiyan de ya sedsala borî dest pê kiriye. Wê pêngavê di destpêka salên heştiyan de bingeha xwe ava kir. Di sala 1981 an de bi hewldana hejmarek jinên her çar parçên Kurdistanê li Ewropayê yekemîn Komeleya Jinên Kurd hat avakirin. Novîn Hersan, Şêrîn Tewfîq, Doktora Perwîn Balata û Hêvî Haco ev însiyatîva dîrokî tomar kirin. Bi vî awayî piştî damezrandina sazî û komeleyên jinan li Kurdistanê li diyasporayê jî yekemîn rêxistinên jinên Kurd derkete holê. Di sala 1985 an de li Swêdê Komelaya Jinên Demokratîk a Jinan ava dibe. Di vê însiyatîva nû de Naîle Aras, Îmran Açkalan, Birîvan Xanim, Hemîde Guvan û Seyran Doran weke jinên pêşeng ên diyasporayê ew însiyatîv birêve birin. Careke din di salên notî de ya sedsala borî de Kurd bi koçberiyeke girseyî ji hemû beşên welêt ber bi Ewropayê ve diçin. Bi zêdebûna hejmara jinên Kurd ên li diyasporayê pêvajoya saziyên jinan gav bi gav pêş ve diçe û gelek dezgeh û sazî têne avakirin. Di sala 1992 an de Bonya Cegerxwîn, Şermîn Bozarslan, Berçem Kaplan û Zîlan Gundogan Yekîtiya Jinên Kurdistanê ava dikin. Di sala 1992 an de jî Piştî li Swêdê li Almanyayê jî Komeleya Ronahî tê damezrandin. Xunav Haco, Zeyneb û hevalên xwe ew însiyatîf birêve birin. Piştî wê bi salekî wate di sala 1993 an de bi armanca hevkarî û hemahengiya di navbera komele û însiyatîvên jinan de Platforma Jinên Kurd ji aliyê komek jin ve tê avakirin. Ew platform salane civînên xwe li dar dixe û tê de pirsa jinan û pirsgirêkên wan tîne ziman. Di sala 1996 an de jî li Belcîka ku weke navenda Yekîtiya Ewropayê tê zanîn, Bîrowa Kurdî ji aliyê jina Kurd Perwîn Cemîl Paşa ve tê damezrandin ku heta niha ew bîro li ser kar û xebata xwe berdewam e. Di sala 2007 an de Ferha Xelîl û komek jinên Kurd ku hejmara wan zêdeyî 40 kesan bû Komeleya Jiyan ava dikin û hemû babetên girêdayî jina Kurd gengeşe dikin. Îro li diyasporayê hejmareke mezin jinên teknokrat ên Kurd derketine holê. Beşek ji wan jinan di rêza parlamenter, rêvebirên giştî û heta wezîrtiyê de jî cih girtine. Gelek ji wan jî di prosesa siyasî de jî beşdar dibin, di nav rêzên partiyên siyasî li Ewropayê û Amerîkayê kar dikin û pirsên entegrasyonê jî pêş ve dibin. Îro bi hezaran jinên Kurd li diyasporayê karên cuda wergirtine. Di sala 2020 an de jî Dengê Femînîstên Kurd tê avakirin. Dengê Femînîstên Kurd li ser gelek mijarên jinan û pirsgirêkên wan disekine. Di heman salê de jî bi mebesta avakirina dezgehekê ku nûneratiya hemû jinên diyasporayê bike û bibe sîwaneke neteweyî, hejmarek ji akademisyen, rewşenbîr û kesayetiyên Kurd komîteyeke amadekar damezrandin. Wê komîteyê biryar da ku her sê jinên koma amadekar her yek ji Vaman Lîneva, Evîn Şikakî û Fayîze Yûnis têkiliyên xwe bi hemû jinên Kurd li cîhanê re bikin. Di demeke kurt de têkilî bi 200 jinên çalakvan, rewşenbîr û xwedî rol li diyasporayê hat kirin. Yekemîn civîna wan jî di bîstê meha dozdan 2020 de bû. Bi amadebûna zêdeyî heftî jinan hat lidarxistin. Ji bo amadekariya konferansekî jî desteyeke rêvebir hat hilbijartin. Ev desteya rêvebir ji Atûse Muradî, Selma Ogoz, Melek Polat, Ferîba Muhemedî, Karîna Reşîdof, Fayîze Yûnis, Evîn Şikakî û Vaman Lînava hat pêkanîn. Di 23 meha pêncan de jî 2021 konferansa xwe ya yekemîn bi rêya Zoomê li dar xistin û Encûmena Jinên Kurdistanî li Diyaspora hate damezrandin ku yek ji armanc û karê wê yê sereke jî avakirina federasyonên jinan bû. Vaye îro em encama berdewamiya kar û xebatên jinên Kurd li diyasporayê dibînin. Ew jî ragihandina yekemîn Federasyona Jinên Kurdistanî li Ewropayê ye. Helbet ji bilî kar û xebata jinan di nav komele, rêxistin û dezgehan de jî hejmareke mezin a jinan weke kesayetî roleke xwe ya mezin li diyasporayê hebû, mîna Xecê Yeşar, Yeyla Bucak, Xezale Sîdû û gelek kesên din. Jina Kurd bingeha çerxa hêzekî ye. Ew dikarê perçebûna civak û nasnama diyaspora Kurd ya ku ji koka xwe dûr ketiye bîne cem hev û bike yek. Her wiha serwerî û rûmetê ji revenda Kurd re vegerîne.